Cudî dema te xweş be. Ev konferansa ku hatiye lidarxistin helbet hemû komîtê de hazir in yê bajarê Qamişlo. Wê çi mijar bêtir bêne nîqaşkirin tê de? Cudî kesetên ku tê de hazir kîne bêjin çend saeta wê berdewam bike. Yanî agahiyên zêdetir em derbarê van konferansê de nas bikin herwiha çi alternatîf di nava destê we de hene ku ev pirsgirêke han êdî derbas bibin di nava komînan de nema dubare bibin. Diyar e gelek qerbalik jî li dora te heye. Di pêşiya kamîrê li pêşiya kamîrê derdora te dirûn tên kerem bi kweşan va tê. Belê Aras silav ji bo te jî. Ji xwe tê beriya bîra we. Yanî beriya li darxistina van konferansan bi heyvekê Komîn û meclis ketibû nava tevgerê ji bo meclisên taxan, ji bo komînên taxan civînên berfereh li dar dixistin, civînên mezin li dar dixistin. Ew civîn li ser asta heft meclisan hate li dar xistin ku her deh meclis, her deh komîn bûne mecliseke ku li bajarê Qamişlo bi giştî heft meclis hene. Li wan heft meclisan civîn hatin li dar xistin. Piştî we civînan êdî di heyva nihan de bi taybet Di heftê meha nihan de êdî dest bi konferansên komînan bû. Ji xwe konferansa yekemîn jî ku hate lidarxistin li Til Koçer hate lidarxistin. Ev zêdeyî hefteyekê ye ku li ser asta kantona Qamişlo bi taybet li hemû bajarên wê ji Til Koçer bigire Girkêlegê, Çil Axa, Rimêlan, Dêrek û herî dawî jî ku îro 15 mehê ye li Qamişlo konferansa komînan li ser asta bajar têye lidarxistin. Ev konferans jî hemû di bin dirûşmeyên Komîn bingeha avakirina aştî û civaka demokratîk e. Dirûşmeya ku Rêber Apo vê dawiyê banga wê kiriye di bin vê dirûşmeyê de tên lidarxistin. Rêveberiya Xweser, Komîn û Meclis van konferansan bi hevdû re li dar dixin. Ji xwe di konferansa îro ku li bajarê Qamişlo tê lidarxistin jî Rêveberiya Xweser jî hazir e, endamên wê, saziyên wê hazir in, PYD hazir e, Kongra Star hazir e, gelek sazî hazir in. Destpêkê di her konferansekê de perspektîfên Rêber Apo yên derbarê komînan de bi zimanê Kurdî û Erebî tê xwendin. Her wiha bangê dawî Rêber Apo tê xwendin. Dîsa jî komîn di hevpeymana civakî de çawa ye xalên wê tê xwendin. Niha rewşa siyasî hate nirxandin, piştî wê rewşa komînan, piştî wê plansazî û piştî wê jî pişniyar û plansazî wê ji xwe hebne. Tê payîn ku heya saet pêncan ev konferans berdewam bike. Niha bi me re Silêman Ebûbekir ku bi xwe jî berê yek ji Meclisa Giştî yê PYD'ê bi me re hazir e, ez dixwazim nerîna wî jî werbigirim. Dema te xweş be. Ser sera ser çava spas dikim vê derfeta hay ku we dayî me. Nas bikin çima win konferansên komînan bi taybet di vê demê de li dar xistin? Ev cara yekemîn e ku di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de konferansên komînan tên li dar xistin. Niha rastiyeke ku em vê carê li lev kombûnekî didine çêkirin bi navê konferansa komînan. Ji ber komîn bingeha xwe de asasê civaka demokrat e. Heger ku rengê komînê em hinekî wateya wê na nas bikin, gerek e em hinekî lê vegerekî bidine çêkirin. Dîrokeka dûvdirêj e ku ev meselê komîn rengê komînê ne bi navê komînê rengê komînê ku hatiye avakirin lê ew Rengê komîna ku tê xwestin ku li gor civakekî demokrat, civakekî aştiyane, civakekî weke wek hev, civakekî hevbeş werê avakirin nehatibû pêkanîn. Tenê di Bakur Rojhilatê Sûrî de rengê destpêkî ji komîna re hate pêkanîn. Lê mixabin kurt û kêmasiyê wênekê derketin, zeîfatiyê wênekê derketin, şaştiyê derketin. Ji ber wê nekê dihate xwestin ku her bajarek di bajarê xwe de konferansekî ji komînê xwe re bidê çêkirin ji bo ku bikaribe sererastkirinekî rast ji va komîna re bidê pêkanîn û biryarnê baş di cihê xwe de li gor avakirina komîna demokrat were pêkanîn. Ji bo wê nekê jî Em di roja îro de di vê konferansa Qamişlo de em di hazir dibin û em hêdî hêdî em ê bi guhdarî her kesî jî bikin di hundirê konferans de her kes nêrînê xwe yê bêjê çi zeîfatî derbas bûne çi şaştî derbas bûne wê her kes jî nêrînê xwe bi rengekî azad û bi rengekî demokrat wê bidê nîşandan. Ji bo hinekê jî Di dawiya konferans de wê biryar werin derxistin. Biryarê ku werine derxistin wê bibe giştî. Ji bo avakirina komînê ku çawa em guhertinekî rast di hundirê komînê de bidine çêkirin, em ber bi komîna demokrat de em herin. Ji bo ku em bikaribin temsîla komînalîzma civakê em bidine kirin. Ji bo demokratîkbûna vê komînê rola Rêber Apo çiqasî heye? Te dî demên dawî jî Rêber Apo ji bo komînan, ji bo jiyana komînal hin peyam jî şandibûn. Îro roj ji bo Rêber Apo piştgiriya ji bo Banga Aştî û Civaka Demokratîk hûn çi dibêjin? Ji xwe slogana wê sereke jî Banga Aştî û Civaka Demokratîk. Niha ji xwe ev sereke piştî Banga Serokatî ya Aştî û Civaka Demokrat êdî gereke were pêkanîn. Ji bo wênekê jî her kes li bû tevgerê de bû. Hemwelatî, rêvebirî du her kesê ku Meniyê bi vî tiştî kete li bû tevgerê de ji bo ku em bikaribin rastiyekî em bidine pêkanîn di hundirê vê civakê de. Em çawa vê civaka ha li gor banga serokatî em hêdî hêdî em bixine di tevgerê de. Yekem tişt em çawa wergera civakê wergera komînê li gor civakê em bidine çêkirin. Komîn xizmeta civakê dike. Komîn rêxistinkirina civakê didê kirin. Komîn rêvebiriya civakê didê kirin. Ji ber komîn di bingeha xwe de ew bingeha esas e ji hebûna civakê re. Heger ku komîn saxlem bê wê civak saxlem bê. Heger ku komîn seqet bê wê civak jî seqetbûn tê de hebe. Ji bo ênekê jî em çawa bikaribin sererastkirinekî saxlem di hundirê komînê de em bidine çêkirin ji bo ku em bikin asta Avakirina civakekî saxlem û sererast. Piştî vê konferansê hêvî û daxwazên te ji bo endamên komînan, endamên meclîsan, ji bo rêveberiya xweser çi ye? Ji bo xalên di konferansê de pêk bînin. Yekem tişt her însan her welat welat welatiyekî ku di hundirê roj Bakur Rojhilatê Sûrî de jî xwe dibînê û xwe dibînê wela hemwelatiyek ji ji vê xaka ha. Gerek e xwe bibînê di sereke de endamê komînê hem hem jî xwe aktîvbûna ku tê xwestin ku di hundirê komînê de bidê pêkanîn wê bikaribê di saziya ku tê de kar dike jî wê bidê pêkanîn. Heger ku em xwe di ser komînê re bibînin em ê wê komînê winda bikin û em ê civakê jî winda bikin, em ê wê rêvebiriya xwe ya ku cihê ku em tê de jî em ê winda bikin. Ji bo wênekê jî her kes Gerek xwe bibînê di sereke endamê komînê. Gelek spas ji bo te. Spas û spasiya xwe jî. Belê Aras yanî bi rastî ev û hûn jî dibînin qerebalixa li derdorê hejmara zêde yanî mirov dikare bêje zêdeyê 600 700 kes îro roj li vir hazir in. Heger hevalê me Besam jî hinekî dîmenan ji we re bide pêş de were dîmenên ku Kesên li vê derê hazir him pêkhateyên Suryan, him Ereb, him Kurd hemû niha li vê derê hazir in. Endamên komînê, endamên Rêveberiya Xweser li vê derê hazir in. Bi vî awayî îro roj mirov dikare bêje plansaziya ku ji bo kantona Qamişlo bi taybet ji bo komînan hatibû derxistin, îro li bajarê Qamişlo li vê derê bi vê konferansê dawî dibe. Piştre wê li bajarên din yên kantona Cizîrê jî weke kantona Hesekê jî wê werin lidarxistin. Bi vî awayî di nava gotinên Rêber Apo de jî bi taybet yên ji bona komînan hatibûn diyarkirin ku bi rastî kom her kesekî di nava civakê de endamê komînê ye. Her civakek di nava xwe de komînek e. Rêber Apo bi vî awayî girîngî daye komînan. Ji ber vê yekê jî îro Rêveberiya Xweser ji nû ve hewl dide van komînan aktîf bike. Ji ber vê jî rojek xwe ya taybet ji bo roja komînan veqetandiye. Ji ber vê ew bi vê pêşengtiyê van komînan re dibin, van meclisan re dibin da ku karibin komînê vegerin cewherê wê yê rast hemû komîteyên di nav de tenduristî, aborî, perwerde ji nû ve bixin xizmetê, parastin ji nû ve bixin xizmetê û aktîf bikin û bi vî awayî sîstema Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê bingehê wê yê xurt komîn be. Belê, nûçegana me Cûdî Elî gelekî spas ji bo te û mêvanê te. Bi hêvî ne ku êdî weke firsentekê bi ji bona kê van komîna ku xwe aktîv bikin, li ser kar bêtir bisekinin, pirsgirêkên civakî çareser bikin li gorî tiştên herî guncaw ji bona kê hemû aliyên civakê. Gelekî spas Cûdî Elî, tu bawekê zindî ji bajarê Qamişlo li gel me hazir bû.